Di meha şeşan de Xwedê Milyaket Cibraîl şand bajarekî Celîlê ku navê wê Nisret bû. Ba keçikekê ku dergistiya mirovekî bi navê Ûsif bû. Ûsif ji mala Dawud bû. Navê keçikê jî Meryem bû. Cibraîl hat ba wê û jê re got: Silav li te. Ey keçika ku kerama Xwedê li ser e. Xudan bi te re ye. Meryem bi vê silavê şaşma û fikirî: Ka ev çi silav e? Milyaket jê re got: Ya Meryem, netirse. Kerama Xwedê li te bûye. Vaye tê bizar û bibî û tê kurekî bînî û navê wî İsa deynî. Ew ê mezin be û wê jê re kurê yê herî berz bê gotin. û Xudan Xwedê wê textê bavê wî Dawud bide wî. û ew ê her û her li ser mala Aqûb padîşahiyê bike û dawiya padîşahiya wî naye. Meryemê ji Milyaket re got: Ma gelo evê çawa çêbe? Çimkî tu mê nêzîkî min nebûne. Milyaket lê vegerand û got: Ruhê pîroz wê bê ser te û tê bikevî bin hêza siya wî yê herî berz. Ji ber vê yekê, wê ji wî pîrozê ku wê ji te çêbere, kurê Xwedê bê gotin. û vaye, Elîzabeta ku mirova te ye, ew jî bi vê pîrîtiya xwe ve bi kurekî bi zaro ye. Ya ku jê re digotin ku zarokan nayîne, vaye, ew di heyva xwe ya şeşan de ye. Çimkî tu tişt li ber Xwedê ne zehmet e. Meryemê got: Vame, ez ceriya Xudanim. Bila wek ku te gotî ji min re bibe. Piştre Milyaket ji bavê çû. Meryem rabû diwan rojan de bilez çû nav Çiyan, bajarekî ji bajarên Cû da. Ew gihîşt mala Zekeriya û silav li Elîzabetê kir. Gava ku Elîzabetê silava Meryemê bihîst, zarok di zikê wê de xwe tev da û Elîzabet bi ruhê pîroz tije bû. û bi dengekî bilind got: Tu di nav jinan de pîrozî û berê zikê te pîroz e. Ma ez kî me heta ku diya Xudanê min bêba min? Çimkî gava dengê silava te ket gohê min, zarok şahiyê xwe di zikê min de tev da. Xwezî bûye ya ku bawer kir. Ew tiştên ku ji aliyê Xudan ve jê re hatine gotin. Wê bencî. Hingê Meryemê got: Canê min pesnê Xudan dide. û ruhê min bi xelaskarê min Xwedê şa dibe. Çimkî wî li nizmahiya ceriya xwe nêrî. Îca ji niha û pêve hemû nefş wê ji min re bêjin xwezî bi te. Çimkî Xwedayê hêzdar tiştê mezin ji min re kirin. Navê wî pîroz e. û rehma wî nefş bi nefş li ser wan e yên ku ji wî ditirsin. Wî bi zendê xwe qudreta xwe nîşan da. û wî yên di dilê xwe de pozbilind ji hev belav kirin. Wî yên mezin ji textên wan anîn xwarê û yên nizim bilind kirin. Yên birçî bi tiştên qenc têr kirin û yên dewlemend destvala rê kirin. Wî rehma xwe anî bîra xwe û alîkariya xulamê xwe İsraîl kir. Çawa ku ji bav û kalê me re ji birahim û dundana wî re soza xwe ji bo her û her daye. Meryem nêzîkê sê mehan li ba Elîzabetê ma û paşê vegeriya mala xwe.
لبری کو او بزوجن و بگیجن هف خویا بو کو او بروح پیروز بزاروه. درگستیه وی اوسف مروه کی راست بو و جبر کو ندخواست مریمه لبر خلقه بده شرمه وی نیت کر کو وی بدزی برده. او هی لسر وی یکی ده فکری ملیاکتا کی خودان ده خونه ده لی خویا بو و جیرا وها گوت. ای وسوه کره داود نترسه که تو مریمه جخواره به جنتی بینی چمکی یکو ده مالزاروکا وی ده چه بویه جروحی پیروزه اوی کرکی بینه و تی ناوی وی ایسا دینی چمکی اوی گلی خواه جگونین وان خلاص بکه. اف همو چه بون دا کو پیوا خودام به دو پیغمبر گوت بو بیجی. وایه کچک وی بزارو ببه و اوی کرکی بینه اوی ناوی وی ایمانویل دینن. کوبه ورگراندن خوده به مرهیه. و هر کس چو باجاره خواه دا کو خواه بده نویسین. اوسف جی جباجاره نصرتا جلیلی چو بیت لحمه. باجاره داود ایل جوستانه چمکی او جمالا داود و جباوکه وی بو. او چو وی داره دا کو خواه بدرگستیا خواه مریم ایره بده نویسین. درگستیاوی جی بزارو بو. گاوا او لبیت لحمه بون دما زاروکانی ناوی هات وی کره خواه نخوری آنی وی زاروکی خواه ده پیچه که ده پیچه و ده آفره که ده دانی چمکی جیوان لمیوان خانه تونه بو. ایجار لوی در دوره شوانم بشو لچوله لبر کریین خواه نوبه دگرد. ملیاکته کی خودان جوان را خویا بو. و رومتا خودان هاور دوراوان کر روناهی. ترسکه مزن کد سروان. ملیاکت جوان را گوت نترسن. از حاتمه کو از مزگینیا شابونه که مزم بدم و کشتوه های گل ره. ایرو لباجار داود خلاصکارک جواره چه بویه. او جی خدان مسیحه. بلا اف جواره ببه نیشان. هونه زاروکه کی ده پیچه که ده پیچایی و ده آفره که ده رازایی ببینن. و جنشکه و اردیه که لشکرین ازمین به ملیاکت را خویا بون. پس نه خوده دادن و گوتن لبلنداهیان جخوده را رومت و لسر عرده لسر وانین کو خوده جوان راضی سلامت. چاغه ملیاکت جی دوراوان هلکشیان ازمین شوانان جهو را گوت دورن امهرن بیت لحمه و ویت ستی بوی یک خودان به مدایه زانین ببینن. ایجار او بلس چون. وان مریم اوسف و زاروکه ده آفر در رازایی دیتن. گاوا او دیتن وان او خبراکو لسر زاروک بیست بون بلاف کرن. هموین کو اب بیستن لتشتین کو شوانان جوان را گوت شاشمان. لی مریمه اف خبرین ها همو ده دلی خود هل ده آنین و کور لسر وان ده فکری. شوان وگریان جبو تشتین دیتی و بیستی پسنه خوده ددان و رومت ددانه. هر تشتی به آوائه کو جوان رهاته بو گوتن دیت بون. چاقه 8 روز تمام بون
ئەو هات سنەتکردن و ناوێ وی ئیسا دانین وەکو هێبەری ئەو بکەوە زکە دیاخوا ملیاکەت گۆتبوو. ایجار د دما هیرودس پادشاه ده چاغ عیسی ل بیتلهما جهستان چه بو جروجهلات سترناس هاتن اورشلیمی و پرسین کا پادشاهên cûyan êko çêbûye li ku derê ye? Me li rojelat stêra wî dît û em hatin ku biparêzin wî. Gava ku Herodes padişah ev yek bihîst, ew û hemû Orşelîm jî pêra bizdiya. Wî hemû serekên kahînan û şerîatzan li hevdû cîwandin û ji wan pirsî: Ka Mesîh wê li ku derê çêbe? Wan jê re got: Li Beytlehma Cihostanê. Çimkî bi destê pêxember wiha hatiye nivîsîn. û tu, ey Beytlehma li welatê Cîhuda, tu di nav serwerên Cîhuda da bi tu awayî neya herî kêmî. Çimkî ew serdarê ku şivantiya gelê min ê İsraîl bike, wêştera be. Li ser vê yekê Herodes bi dizî gazî stêrnasan kir û ji wan qenc hînbû ku stê kîngê xuya bûye. Di pey de wî ew şandin Beytlehmê û ji wan re got: Herin û qenc li zarok bigerin. Gava ku we ew dît, haya min pê bixin da ku ez jî bêm û biperîzim wî. Piştî bihîstina gotina padîşah ew ketin rêya xwe. Ew stêra ku li rojhilat dîtibûn li pêşiya wan çû, heta li ser cihê ku zarok lê bû rawesta. Gava ku wan jî stêr dît, bi şahiyekî mezin dilgeş bûn. Ew ketin malê û zarok bi diya wî Meryemê re dîtin, çûn ser çokan û perizîn wî. Sindoqa xwe ya xezînê vekirin û diyariyên ji zêr, cewîşêrîn û mûrî pêşkêşî wî kirin. Piştî ku di xewna xwe de hatin tembîkirin, da ku ve negerin ba Herodes, ew di rêyekê din re çûn welatê xwe. û gava rojên paqijbûna wan li gor şerîata Musa temam bûn, zarok birin Orşelîmê, da ku wî pêşkêşî xudan bikin, wek ku di şerîata xudan de hatiye nivîsîn. Her zarokê nêr û nixurî wê nedrê xudan be. û li gor gotina şerîata xudan, Cotek kevokên qumrî an du ferxên kevokan. jê re bikin gorî. Hingê li Orşelîmê mirovek hebû ku gelek rast û Xwedê tirs bû. Navê wî Şimon bû. Ew li hêviyê bû ku İsraîl bê handan. Ruhê pîroz li ser wî bû. û Ruhê pîroz bi wî dabû zanîn ku berî dîtina Mesîhê Xudan ew mirinê nabîne. Birêberiya ruh ew hat pêrezgehê. Gava dê û bavê wî ji bo pêkanîna şerîetê İsayê zarok anîn pêrezgehê. Şimon rahişt wî û ew xistin bi za xwe. Wî pesnê Xwedê da û got: Ya Xudan, niha li gor gotina xwe xulamê xwe bi selamet berde. Çimkî çavê min xilaskirina te dît, a ku te li ber çavê hemû miletan amade kiriye, rona heye ku çavê miletan vedike û rûmeta ji bo gelê te yê İsraîlê. Dê û bavê wî li wan gotinên Şimon gelek şaşman. Şimon ew pîroz kirin û ji diya wî Meryemê re got: Ev zarokê ha ji bo ketin û rabûna gelekan li İsraîlê hatiye danîn û ew nîşaneke ku li hember derkevin. Da ku fikirên dilê gelekan bê kevşkirin û şûrek wê ti dilê te dere jî here wî qul bike. û li wê derê pêxemberek hebû, navê wê Hana bû. Ew keça Fanowel û ji eşîra Aşêr bû. Ew gelek pîr bû û piştî keçkaniya xwe 7 salan bi mêrê xwe re mabû. û piştre heta 8 û 4 salan jinebî mabû.
wê dev ji pereskeyê bernedida û bi şev û roj bi dua û rojî diperîzî Xwedê. Ew jî di wê kêlikê de hat, pesnê Xwedê da û wê li ser wî ji yên ku li hêviya xilasiya Orşelîmê bûn re got. û çaxê wan li gor şerîeta Xudan her tişt pêk vegeriyan bajarê xwe Nisreta Celîlê. Îcar zarok mezin dibû, bi hêz dibû û bi şehrazayiyê tije dibû û qenciya Xwedê jî li ser wî bû. Dê û bavê wî her sal di cejna derbasbûnê de diçûn Orşelîmê. Gava İsa dibû 12 salî ew li gor adeta cejnê dîsa hilkişiyan Orşelîmê. Piştî ku wan rojan cejnê temam kirin û vegeriyan, İsayê zarok li Orşelîmê ma. Heya dê û bavê wî jê tune bû. Di gumana wan de ew jî di nav koma rêwiyan de ye û ew rojekê rêve çûn. Hê ji nû ve di nav mirov û nasên xwe de li wî geriyan. Gava wan ew nedît, ew vegeriyan Orşelîmê û lê geriyan. Di roja sisiyan de wan ew di pereskeyê de dît. Ew di nav mamosteyên şerîetê de rûniştî bû. Got dida wan û pirs ji wan dikirin. Hemûyên ku gotinên wî dibihîstin, li şehrazayî û bersivên wî şaştiman. Dema dê û bavê wî ew dîtin, gelek şaşman. Diya wî ji wî re got: Kurê min, te çima wisa li me kir? Ez û bavê te em bi xem û xiyal li te digeriyan. Wî ji wan re got: Çima hûn li min geriyan? Ma we nezanibû ku divê ez li mala bavê xwe bim. Lê wan manaya gotinên wî fehm nekir. Îcar İsa bi wan re daket û çû bajarê Nisretê û biya wan dikir. Lê diya wî ev tiştên ha hemû di dilê xwe de hilanî. İsa jî bi şehrazayiyê pêş ve diçû û mezin dibû. Ew li ber Xwedê û li ber mirovan keremdar bû.